هجای سعید گلک بخیرات یا کردستان 24 یا بالا من کشا جماره هری داویه بو براستی جی اسیمیلاسیون لسر زمان کردی نمایه لترکیه باکوری کردستانه؟ امر بیجا اسیمیلاسیون نمایه او کمانی کی زیده اسیمیلاسیون جهر دمی بهتر تونتر بردوام دکه یعنی اسیمیلاسیون بچاوید به زمانی که شرط دنیا ایروین ده دنیا دیجیتال ده اگر به وی زمانی پروردهی تو نبه اگر او زمان ده دبستانه ده نه هی کرن و به وی زمانی پرورده نبه اگر کسی که به وی زمانی تی دپیون بین جزا کرن اگر به وی زمانی خبات نبه دبستان نبه چوا اسیمیلاسیون راوستیایه اسیمیلاسیون بردوامه و جهر دمی بهتر و پر برفرهتر بردوامه yani gora demek ki jiboku dema hükümete ününü le bazara zabıt dani bu van zabıta le bazara ki bir zamanı kurdi bir peyviya vana degirtin ceza dekirin ceza para da davan le iru evtune mukabın ve dema ku ev tatbik bu Kürdistan'ı mektebe Türkiye gelekem bu Kurd به زمان خود پیوین لی ایرو هر دری کردستانی هر مالکی زمان ترکی با آواکی کتیه اگر لهمبر و هیز و باندورا زمان سردست ترکی کو دولت ترکی پاشویه به هر آوای پشگیریه ویده که و بروی زمان کردی پر لاوازه پشگیری بوی نیا کرن اگر نبا زمان کی فرمی بوی زمان پروردهی چه نبا اسیمیلاسیون gelek jiberi zêdetir tesîr dike. Tamam, em hêjayê Saîd Baroş. Tu bixwe nivîskarî em baş derdê xwe zanin. Yani eva ku an li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye li ser zimanê Kurdî heye, pêşî salên notan li Başûrê Kurdistanê jî hebû. Tu vê heqîqetê baş dizanî. Hê jî li Rojhilatê Kurdistanê astangî nerabûne. Temam li rojava hinekî rewş hatiye guhertin. Lê rastiyekî heye teala. Yani çima Kurd ji zimanê xwe, ji Kurdbûna xwe şerm dikin. Sedem çi ne ku li Bakurê Kurdistanê ev rastiye pir bi êşe, pir bi jane heye. Çend du sedemê girîng hene. Yek em bêjin dewletên serdest, dewletên wek Tirkiye û demekî heta salê notî Başûrê Kurdistanê û Rojhilat Dewleta Faris fikrekî nav me de çandine ku gavkî berê we basa lêkolîna şîrîkeya rawest kir wê derê dibêje ku eger zarokê me bi Kurdî bipeve wê Tirkiya wî lawaz bibe an jî di nav Tirkan de ew ê piçûk bêdîtin ew ê ziq li ser wî çêbe ew ê bê ew kirin yani van rewşa psikolojîka ku çêbûne ev rewş nahêle nav Kurda da hişekî fêrbûnekî fikrekî xelet peyda kiriye eger zarokê me bi Kurdî û Tirkî bi hev re zanibin wê Tirkiya wan lawaz be ew famekî pir şaş e çewta xelet e pisporê ziman dinyayê da lêkolîner dibêjin zarokekî kare pênc zimana bi hev re hîn bibe o zarokekî merivekî însanekî çi qas zêde ziman zanibe asoya wî ew qas fire dibe lê mixabin dagirkerê me fikra xwe nava me da bicî kirine ew fikra we wan nav me da taraftar dîtine nav Kurda da hatiye qebûl kirin bi wî fikra xelet û çewt manîpülasyonekî gelek mezin çêbûye da ku zarokê Kurda da ku Kurd bi zarokê xwe re bi Kurdî nepeyvin ew eger bi Kurdî bipeyvin wê asta wana akademîk kêm bibe ya biyemîn fikra netewî bi me re çê nebûye a îro jî gelek Kurdê ku yani medyayê sosyal medyayê bi taybetî dibêjin cejna zimanê Kurdiye cejin ji ku hatiye ew jî çîrokekî dine cejn kî bexşê me kiriye ew jî tiştekî dine baş e cejna zimanê Kurdiye we ku eger cejin be eger roja zimanê Kurdî be divê em her dem bi Kurdî biaxivin em zimanê xwe biaxivin
يعني اجهي بالا من هجاي سعيد باروش مثلا پارتین سیاسی جی با اوای که خورد لوی مسئله خودی در ناکهون مینا اگر رخ نجی بلا ببه هدف دبیجه ام خودی لزمان خود در کهون ام هولدانین ما خباتین ما بردوام بن حتی بفرمی کرنا زمان کردی لب ترکی و یکی دبیجن اف بخون نکی ماسیه که مازنه دناوا قادا سیاسی سیاست مدارین کرد کو بزمان خو قالا سیاست خو ناکن بزمان که دن قال دکن بێگومان ئەس میناکێکی دیرۆکی بدەم یعنی ئەو سەدەمی هەری گرنگ دەماکو مەگۆ کامل نەبوون و چێنەبوونا فکرە نەتەوی مەسئولێ vê ڕەوشەهانê ڕێخستنی سیاسی کوردن سیاسی کوردن ڕەوشنبیری کوردن ساڵە 1909 جەمیەتە تەعاون و تەرەکیە کورد چێ دەبە لە ئیستانبولê یەک ji şertê endametiya cemiyetê ew e ku kesê ku bibin rêveberê vê cemiyetê divê bi zimanê Kurdî bizanibin. Eger bi zimanê Kurdî nizanin divê bi kêmanî zimanekî ecnebî biyanî zanibin. Beriya 112 sala pêşiya me prensîbekî wisa danîne pêşiya me. Lê ji ber ku fikra netewî, bîra netewî alî me de nîne em dibêjin qey ew tişt ema îro rewşa ku heye ew rewşa dîrokiya ne wisa ye sedemê vê rewşa ku îro Kurd têdane em têdane sedemê herî girîng siyasetmedar û rêvebir û dezgehê Kurdin ku bi xwe rêvebirê wan bi Kurdî napeyvin, bi Kurdî nanivîsînin, bi Kurdî naxwînin. Tamam bu kurtasiya gerçi kerema xo rêçare ki Kurd jmara bêje Hejay Saîd Baroş ya herî baş ji bo zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye di vê demê de bihêkirin çi ye? Ya herî baş ew e ku her Kurd bi hişmendiyekî netewî li her derê bi zimanê Kurdî bipeyve, bi zimanê Kurdî binivîsîne, bi zimanê Kurdî hemû daxwaz û gotarê xwe belav bike û her wiha em daxwaz ji dewleta Tirkiye bikin ku dewleta Tirkiye ji bo pêşxistina zimanê Tirkî ji me baş digire. Divê ew baca me ji bo pêşxistina zimanê me bê bikaranîn zimanê Kurdî bibe zimanê fermî ji mektebê seretayî ta bi unîwersiteyê. Di gel wî bêguman zimanê Tirkî û gelek zimanê din jî karin hîn bibin. Lê zimanê Kurdî rewşa îroya dinyayê de nebe zimanê perwerdeyî dibistana da neye hînkirin û perwerdekirin bi zimanê Kurdî bêguman xeteriyekî pir giran li pêşiya zimanê Kurdî ye divê em Kurd hemû wî bibînin em pêşî li wî bigirin. Yani tenê bi şov û bi gotar û sloganê ku paşxana wan vale bivana em nagîjin jîkî divê di rastiyê de rojane zimanê Kurdî bibe parçekî jiyana me em her derê bi her awayê bikar bînin. Hejay Saîd Baroş nivîskar ji Diyarbekirê gelek spas bû şirûveyên hewa dembaş cejna zimanê Kurdî li te jî pîroz be.